Xandingeha Qubehan ya Şînewarî êk ji xandingehên bi navûdeng bûye li ser astê deverê û mêjûya wê bû sedan salan zivrît û çendeha zana jê derçûyne. Lê di niha de ev zanîngehe beref nemanê diçît, lewra hewlatiyên qezayê dixwazin ev zanîngehe bihêt parastin. Bedaxewe ev ev cihê wisa yê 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 biha û ev cihê wisa yê ku nîşana delaleta zanistê didetin ev cihê wisa yanî ku cihê hezareha xwîndewarê ji vê derketîn û ew xwîndewar bîne ku xwe nûke li astê bilind in hatiye ji nav birin û ya bûye cihekê wisa ku meskenê hindê bîye heywan êdî çine ji nav da û çi pile û paye bû nehatiye danan ta êsta. Daxwaz dikin ji hikûmeta Herêma Kurdistanê û cihet taybet ku pîtedanê vê xwendingehê bikin çunku hatiye îhmalkirin û bûye cihê kavilkirina vî cihî, kavilkirina vî cihî bûye cihê nerazîbûna xelkê Amêdiyê. Nebûna fermangeha şînewarî bûye egerek ku zêdetir ev cihên şînewarî bihên ji nav birin. Û sedan geştiya seredana Amêdiyê dikin û cihekî wekî Qubehan hatiye îhmalkirin û cihê pîte pêdanê nebîtin. Bi rastî ev e cihê esefê ye, we hêvîdar în cihê peywendîdar girîngiyê bi cihê tosa bidin. Ev e û digel çendîn cihên diyên şînewarî li vê deverê hene, lê beşeka zor ya van cihan ji ber negirîngîdanê beref nemanê diçin. Dildar Arif, Kursat News, Amêdiyê.